Li Himsê çalakvanan ji taxa We'r a dorpêçkirî dane diyarkirin ku bi sedan ji malbatên Himsê yê ku ji ber mîlên rejîmê reviyane niha nêzî mirinê dibin ji serma û birçîbûnê. Her wiha çalakvanan dane zanîn ku hejmara welatiyên taxa We'r digihê 300,000 kesî û jiyaneke zehmet derbas dikin piştî hatina bahoza dawî. Li gundewarê Der'ayê firokeyên rejîmê bajarokê Esur û Elma bi 13 êrîşên asîmanî topbaran kirin û hate zanîn ku sê sivîlan jiyana xwe ji dest dan di nav wan de du zarok hebûn û hejmarek birîndar ketin. Hevdem firokeyên rejîmê Tel El Hara jî bi çar bermîlên teqîner topbarandin. Di heman demê de pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de li Kevîka Lîwayê 82an de rûdan û di encamê de Artêşa Azad tangek rejîmê tê kişkandin û hate diyarkirin ku Artêşa Azad êrîşî derdora Kampa Der'a û rêbenda El Mehakim kirin û hate zanîn ku hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Li gundewarê Idlibê çalakvanan dane diyarkirin ku hejmarek çekdar êrîşî zindana Cebhetun Nusra li bajarê Selqîn kirin û hate diyarkirin ku hemûyê di zindanê de berdan. Her wiha ji aliyekî dibe firokeyên rejîmê bajarokên Sermîn, Neyrib û Xan Sibil bi hejmarek êrîşên asîmanî topbaran kirin û di encamê de zarokekî jiyana xwe ji dest da. Di heman demê de firokeyên rejîmê bajarê Seraqib û navçeya El Duwêr jî topbaran kirin bê ku ta encam hebin.